Navê min Rehîme Hebeş e. Ez xelkê Efrînê me. Em koçber bîne hatine Qamişlê. Zate ji bo vegerê Efrînê tedî qafîlek 400 aile derbas bî. Qafîlê dudiyê jî ê sibe de derbas bê 200 aile ye. Înşallah hêvî me hene em Efrîn giştî ê Qamişlê derbas Efrînê me ji bo Eid Newrozê xwe em li Efrînê bikin. Hêvî me hev e. Yanî berî Eid Newrozê em Eid Newrozê xwe li Efrînê bikin. Min li tevayî miletî Efrînê yê dindir Qamişlê û Dêrikê derok giştî de ye. Bes em dixwazin damanat hebe, hiqûqê me Kurda hebe. Em dixwazin bi hêzê me, hêzê me asayîşê bi me re be. Yanî ti lêdan ti tişt tune bi li derê be. Hêvî me hev e. Em wê dixwazî me Efrînê hev e. Û em çîn Efrînê xwe em bi rehete herin, em bi serbilindî jî herin. Hêzê me bi me re be. Berdî heft sala, heşt sala koçberê em ji hatin Şehbe, Şehbe hatin Tebqa, ji Tebqa hatin Qamişlê. Yanî em weko şehîd û esîr û birîndar em pir kêfxweş ne jî em kê vegerine Efrînê. Yanî erê kedê wê şehîdna jî. Kedê wê şehîdna vê vegerê me ji bo kedê wê şehîdna jî heye. Bes em dixwazin hêvî me tevahî yan em vegerin ser bilinde. Yanî em çi qadeng kin yanî em pir kêfxweş bîne. Dilê me dilê me yek me ride em kê sibe dane Efrîn em hîna nakin çû tiştî xwe bi hev dide em vegerin Efrînê. Yanî bawerî milet yanî çû dibê na kij û em kê bi rêk rêk em kê bi ritil bi yek be em rêkevin. Yanî înşallah û em ê Eid Newrozê xwe giştî em ê li Efrînê bikin. Û destî me gê bi yek bê. Em Sûriyê, em Sûriyê gê yek in aslin. Kurd û Ereb em gê yek in. Em vegerin welatê xwe, ser axê xwe, bin darê zêtûnê. Hew muhim e ji me re. Destpêkê bi xêrhatinê we dikim. Navê min Sultan e, di Meclîsa Efrîn û Şehba de ez kar dikim. Me dest bi îhsaeyê xwe kiriye. Me 400 malbat bi rê kir, çû gişt Efrînê, çû gişt mala xwe. Niha jî 200 malbat ji nahiya re cû merkezê Efrînê em îhsaeyê wan çêdikin. Îşallah ew ê jî bi rê kefin vê çend rojina. Piştî heyş sala goçberî yanî em pir kêfxweş bûne. Goçberî yanî pê goçberî di goçberiyê de ê niha jî veger bû em giştin hedefa xwe piştî heyş sala ê em pir kêfxweş bûne. Miletê me gelekî kêfxweş bûa û îşallah hemû miletê me yê vegerê, em ê vegerin cî warê xwe û saeta we xweş bê.